Grava mezin. Ev navçeyeke balkeşiya bajar İstanbul'e ye. Uj aliye geçtiyariye ve ciyeki berbiçave. Helbeç berku ew nîvê deryaya Marmarayê ye, bedewiyeke wê ye taybet heye. Lêbelê aliyekî wê ye balkêşî din jî heye. Python. Bisaya Pythonan ew bala geştiyaran gelekî kişandiye û gelek kes dihatin bi Pythonan gera xwe lêdkirin. Ew hêj dema Osmaniyan ve dihatin bikaranîn. Hespên wan Pythonan demeke dû vî dirêj bin şert û mercên giran de dihatin xebitandin. û ev yek jî nava civakê de bibû sedemê aciziyê. Ji ber vê yekê şaredariya mezin ya Stenbolê biryar da ku dawîl bikaranîna Pythona bîne û hespan navendekê berhev bike. Ew hespên ku wextakê bin barekî giran de dinaliyan, vêga bin çavdêriya beytaran de ne û ji wan re axurên taybet hatine avakirin, ku tê de êm û avên wan her tim amade ne. Rojane rewşa tendurustiya wan tê kontrol kirin û rahênankirina wan ji aliyê perwerdekarên wan ve tê kirin. Lewma jiyana van hespan gelekî çak bûye û ew hinekî bi ser xwe ve hatine. Beytar Sertaç bi xwe rewşa hespan dişopîne û ji me re behsa karê wan dike ku çawa bi rêve dibin. Sürecin başından beri em ji destpêka pêvajûyê ve li verin. Ez û beytarekî din tevî du alîkarên xwe û pêncî û yek heb meyteran bi hev re kar dikin. Wek şaredariya mezin ya bajarê Stenbolê me di destpêkê de 1187 hespan kirî. Dûrê jî me ji wan rexwediyan peyda kir. Her hespek jê rexwediyek hate amadekirin. Ji bo vê jî komîsyoneke me heye. Li gor biryara vê komîsyonê pişkinîna hespan têkirin û pişt re ew hesp an ji bo şaredariyan an jî kesan tên dayîn. Ji bo niha dikarim bêjim ku di destê me de 125 hesp mane. 125 atımız kaldı. Ji ber ku berê xwediyê van hespan hebû me nedikarî müdaxileyê wan bikin. Lê piştî ku me wan stand rewşa wan gelekî baş bû û ev jî berbiçave. Êm û xwarinên wan baştir bûn. Danê xwarina wan û awayê çûna hatine hespan guherî. Derketina wan a derve êdî li gor pergalekê tê amadekirin. Kengî de çi bikin êdî kifşe. Êmê wan li gor wê tê dayîn. Ji ber ku xwedîkirina hespan hinekî cuda ye. Li gor tevgera hespê an li gor karê ku dike. An dibe ku hiç kar jî neke em li gor wê êm didin wan. Me bala xwe da van xalan û nîzamek ji bo wan durist bû. Lewma jî ew vêga rehettirin û helbet li gor berê bextewertirin. Berê ev hesp tev, zivistanên sermayê de dibin barekî giran de dihatin bikaranîn. Lê niha ew rastî guherînekê hatine û jiyana wan guheriye. Ew vêga azadin û rojane her dan êm û xwarinên wan tên amade kirin. Ev guherîn di dirûvê hespan de jî xuya ye. Berê ew gelekî qels û bêqewet bûn. Lê îro ew bi xwe ve hatine û tendurustiya wan baş bûye. Ji aliyê derûnî ve jî hesp gelekî baş bûne. Vêga ew nema ji mirovan direvin û dema hûn nêzîkbûnê nîşanî wan bidin, ew jî vê yekê bê bersiv nahêlin. Ji bo hespan perwerdekar jî hatine wergirtin û ew tevahiya kar û barên hespan ve eleqedar dibin. Şu anda atların psikolojileri... Na hesp ji aliyê derûnî û tenduristiyê ve gelek başin. Dema ew di Pythonan de kar dikin, rewşa wan gelek xirab bû. Bar û germ û wastiyan jiyana wan perîşan kirbû. Li vê gavê ew gelekî başin. Ew azadin û li gor dilê xwe dikarin bigerin. Em jî dema di nava wan de ne kêfa me tê. Helbet ew jî vê rewşê gelekî kêfxweşin. Hayvanlar da gayet olduğu durumdan mutlu. Hesp dikare zû armanca kesan fêm bike. Dema hesp li nava çavê we binêre dizanin ku hûn bi çi armancî xwe nêzîkî wan dikin. Dizane ku hûn bi çi dilê nêzîkî wan dibin. Dikeve wê ferqê gelê hûn bi çi dilekê pak an xirab diçin bawê. Gelê hûn ê lê bidin an kêfa we jêra bê. Vê yekê dizanin. Dîsa jî hesp dostê herî baş jî mirovan e. Bi hezaran sal hesp karê mirovan kiriye. Hin ji wan li qadên şer jiyana xwe ji dest dane û hin ji wan jî bûne delalê xwediyên wan û hin jî ew wek ajalên bar û swarbûnê bikaranîne. Piştî ew qasî zehmetî kişandin hespên giravê jî qenebe hinekî bêhna xwe berdane û gihîştina aramiyekê. Heta niha wan delaliya giravê nîşanî mirovan didan.
vêca dora wan e ku ew jî ji vê delaliyê Sûdê werbigirin. Hêja Bawdû, Rûdaw, İstanbul.